Belê ez ê niha bi ferehî behsa van êrişên duh û îro yên balafirên F-16 yên artêşa Tirkiyê bikim. Bi grafîk em ê vê carê behs bikin. Zanim me got Tirkiye Rojavayê Kurdistanê bi ferehî bi giranî bombebaran kir ji Dêrîka Dêrîka Hemko bigirin hetanî bi Kobanê û herêma Şehba li aliyê Efrînê. Bi fermana Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ev êriş pêk hat. Ji xwe çend roj in jî Tirkiye dibêje ez ê êriş bikim. Berî sê rojan vê jî bînim bîra we, Konsulxaneya Amerîka li Hewlêrê eşkere got. Em ji hemwelatiyê xwe dixwazin, yanî ji Amerîkiyan dixwazin ku neçin Rojavayê Kurdistanê ji ber ku wê Tirkiye êriş bike. Kengî got berî sê rojan. Grafîk heye ka grafîkê bînin em behs binêrin ka li ku derê êriş pêk hatine. Hûn dibînin ev cihên ku agir jê diçin ew cihên ku Tirkiyê duh û îro bombebaran kirin Dêrîk e, Zirgan e, Eyn Îsa ye, Kobanê ye, Şehba ev piranî deverên sînorî ne. Ji ku dest pê bikim? Ji aliyê Dêrîkê dest pê bikim. Balafirên şer yên Tirkiyê ji saet 12 şeva derbas bûyî Û îro serê sibê hejmarek navçe li Rojavayê Kurdistanê bi got bombebaran kirin di grafîkê de diyar bû. Werin Dêrîkê, li Dêrîkê Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje yanî HSD balafirên şer yên Tirkî F-16 destpêkê sentrala Kehrebê li gundê Teqil Beqil bombebaran kir û di encamê de karmendekî wê saziyê, saziya kehrebê yanî muesesa kehrebê ye, canê xwe ji dest daye. Dema ku xelk ber bi cihê êrişê ve çûye ji bo ku birîndaran rakin bibin nexweşxaneyê, balafirên Tirk careke din êriş kirine. Di encama êrişa duyem de 11 kes şehîd bûne, şeş kesên din jî Birîndar bûne, Hesedê dibêje kesên ku li wê derê şehîd bûne û birîndar bûne kesên medenî ne yanî kesên sivîl in. Ev dêrîk bû 11 şehîd şeş birîndar hene. Cihê din Zirgan e. Li Zirganê jî balafirên artêşa Tirkiyê F-16 gundê Til El Hemil li bakurê Zirganê û Sayloya Dahar El Arab bombebaran kirin. Hesedê jî li gora daxuyaniyeke wê diyar kir ku li wê sayloyê du nobetdarên du heresên sayloyê hebûne, wan jî canê xwe ji dest dane, şehîd bûne û li gundewarê Zirganê jî şervanekî wan di wê êrişa artêşa Tirkî de canê xwe ji dest daye, şehîd bûye. Gundê Tel El Hemel û Sayloya Dahar El Ereb li nahiya Zirganê. Werim Girê Spî, erebî jê re dibêjin Tul Ebyad, li wê derê li Girê Spî xaleke artêşa Sûriyê li gundê Qezalî heye li rojavayê Girê Spî ew jî hatiye bombebarankirin. Hejmarek serbazên Sûriyê ku li wê derê bûne hatine kuştin li vê derê yanî li gundê Qezalî li Girê Spî. Girê Spî bi xwe di bin destê çekdaran û hêzên Tirkiyê de ye lê li nêzikî wir hêzek meqerek heye yan jî bargehek heye, bargeheke serbazî ye. Artêşa Sûriyê li wê derê dimîne. Li wir jî hejmarek serbazên Sûriyê di wê êrişa Tirkiyê de hatine kuştin. Kobanê. Kobanê jî ji bombebaranê mehrûm nema bêguman. Duh Tirkiye bi giranî êriş kir, îro serê sibê jî bi giranî êrişî Kobanê kir, bombebaran kir. Riya di navbera Cerablus û Kobanê de hate bombebarankirin ji alî aliyê balafirên artêşa Tirkiyê F-16 ve herwiha li nava bajarê Kobanê taxa Kaniya Kurdan heye. Li wê derê jî Tirkiyê bombebaran kir. Her wiha Girê Miştenûr ku girekî gelekî navdar e gundê Helincê bombebaran kirin. Ji aliyê artêşa Tirkiyê ve hatine bombebaran kirin. Îro serê sibê derdora saet 9:30 jî Girê Miştenûr careke din hate bombebaran kirin. Rastî êrişa balafirên şer yên artêşa Tirkiyê hat û di encama wê de peyamnêrê Stêrk TV Muhammed Cerade û du welatî di wan êrişên Tirkiyê de li Kobanê birîndar bûn. Li van cihên ku Tirkiye êriş kiriye, bombebaran kiriye, şerekî gelekî mezin, berxwedaneke gelekî mezin li dijî DAIŞ'ê çêbû. Bêguman tê bîra we Girê Miştenûr girekî naskirî ye. Li wê derê şervanên YPG'ê li gel pêşmergeyên Kurdistanê şerekî mezin li dijî DAIŞ'ê kirin. DAIŞ li wir şikest, yanî DAIŞ li vê derê hate şikandin. Ev Kobanî bû. Sê birîndar hene li Kobanê min got yek jî peyamnêrê televîzyona Stêrk e. Werim Şehba. Şehba li wê derê gundê Şewarxe heye ser bi nahiya Şerra ya Efrînê ve ye. Tirkiye ew der jî bombebaran kir. Xaleke artêşa Sûriyê jî li wê derê heye, li wir jî hate bombebarankirin. Di encama wê bombebarana artêşa Tirkiyê de li wê xala ku artêşa Sûriyê lê heye, yanî li gundê Şewarxe li herêma Şehba a Efrînê li vir 10 serbazên Tirkiyê, 10 eskerên 10 serbazên Sûriyê, 10 eskerên Sûriyê li vê derê hatine kuştin. Pênc serbaz jî di vê êrişa artêşa Tirkiyê de li ser herêma Şehba bi taybetî li gundê Şewarxe ku serbazek serbazgeheke artêşa Sûriyê li wê derê heye, 10 eskerên Sûrî hatine kuştin û pênc jî birîndar bûne. Ev bû bîlançoya êrişa Tirkiyê li ser herêma Kobanê, herêma Şehba, Dêrîkê û aliyê Girê Spî, Zirgan û aliyê Eyn Îsa ku ji doh ve heta serê sibê îro balafirên Tirkiyê ew dever bi giranî bombebaran dikirin, topbaran dikirin. Ew dever beşek jî dibin hêzên artêşa Sûriyê li wê derê hene, beşek jî hêzên Sûriya Demokratîk HSD û YPG li wê derê.